Silav temaşan û bînerên hêja yên Tîşk TV. Em disa hatine xizmeta we bo pêşkêşkirina bernameya Navdarên Kurd. Vê carî em ê basa navdarên Kurd Cefer Qolî Zengelî bikin. Cefer Qolî Zengelî yek ji navdarê Kurd û herwisa helbestvanê devera Xorasanê bûye. Dema ku di vê deverê de dotar tê lêdan, pêş hemû tiştekî de Cefer Qolî tê bîra mirov. Cefer Qolî Zengelî ji bo folklora Kurdî bi giştî xebatekî pir girîng kiriye û gelek jî vastiyaye. Dibe her timî em vî vebîr bînin û basa vî bikin. Dagîrkerên Kurdistanê her timî hewl dane ku çand, vêje û mirov bi giştî bêje folklora gelê Kurd ji nav bibin an jî bihelînin an jî girê bidin bi ya xwe. Lê gelek helbestvanên wekî Cefer Qulî Zengelî hilkeftine û nehêlane ku ew folklora Kurdî, huner û vêjeya Kurdî ji nav here û parastine. Belê temaşan û bînerên hêja. Em bihare mêze bikin û bizanin ka Cefer Qulî Zengelî kî bûye û jiyana vî çawa derbas bûye û çawa wiha bûye navdar. Ez hêvîdar im hûn temaşan û bînerên hêja jî heta dawiya bernameyê bi me re bin. Kerem kin em bihare mêze bikin. Cefer Qolî Zengelî, helbestwan û zanayê Kurd ku bi şahê helbestên Kurmancî li Xurasanê dihate naskirin. Ji eşîreta Zengelan û êla Zeferanî li gundê Goganê ê ser bi bajarê Qoçanê li sala 1799 an ji dayik bûye. Cefer Qolî dema ku zarok bûye ji dibistanê direve û bi vê sedemê xwendina xwe bi dawî neaniye. Lê bi vê cora ku li helbestên vî de têne dîtin Cefer çehar ziman zanîne ku li hin helbestên vî de tirkî û kurdî û farsî û erebî tê diyarîkirin. Cefer Qolî nasnavên ciyawaz mîna Cefer Qolî, Cefer, Cefer Bedbext, Bilbilê Xalxal, Cefer Qolî Azad, Cefer Qolî Zengelî û Kurdsa hatiye naskirin. Milwarî, ew peyve diyardeyeke herî girîng û bi bandor di jiyana Cefer Qolî de bûye. Belkî ew peyve ku navê keçeke rastîn an jî xiyalî ya Cefer Qolî be. Lê vê vek hezkiriya Cefer Qolî bandoreke zêde li ser vî hebûye. Lê wiha jî tê gotin ku dibêjin Cefer Qolî piştî 15 saliya xwe bûye evîndarî keçeke bedev ya bi navê Milvarî û ji sibê heta direngiya şevê bi eşq û evîna vê ya bêdawî ji vî geliyî bigre û ji geliyekî din wisa sewdaseriya rojên xwe bi xiyalên Milvariyê derbas kiriye. Bi xiyalên vê stranên evînî disitirî û helbest di hişê xwe de digerand. Her lewma evîn û evîndarî mijara herî berçav û naskirî di nava helbestên Cefer Qolî de bûye. Tê dîtin ku di gelek helbestên xwe de evîna milvariyê ku wekî agireke sor ew şewtandiye, tîn û har kiriye û tîne ziman. Bi taybetî di helbesta Qalvekim de ew rewş bi avayekî serrast tê dîtin û hiskirin. Qaliwekim li her du rûyê min li asimîn, Şev û ro dua dikim melek dibêjin amîn. Duayên min qebûl bike Xwedawendê alemîn. Ya melwariyê bide min ya canê min tu bistîne. Her dem li dev û dilê min amîn ya Erhemê Rahimîn. Barillaha bi heqê riza zaminê ahû, şevek bê we xewnî min milwariyê çav cadû. Ew mîna wî seyadê we min bûwe rû we rû. Hêsir ku min we dixwe ew we kemendê gîsû. Tebîrê wê xewnê min dereng meke bide zû. Piştî xortiniya xwe Cafer Qolî dixwaze milwariyê ji bîr bike, berê xwe dide welatên Qefqazya, Tirkiye, Hindistan, Ozbekistan, Tirkmenistan, Efxanistan, Tacîkistan, Iraq û Erebistan û Sûriye û Misr û Azerbaycanê. Lê nikare vê ji bîr bike, dîsa vedigere Qoçanê. Di van geran de hînê zimanê farsî, erebî û tirkî dibe. Ew xwe hînê amûra dûtarê dike. Bi amûra dûtarê helbestên xwe ji ciwatê re dixwîne. Xelkê herêmê bi vî avayî hînî helbestê vî dibin. Bi demê re jê zehf hez dikin û jê xwedî derdikevin. Di helbesta vî ya Şevê Ço Dixevê de em hezkirina vî ya amûra dûtarê û milvariyê bi jandayî, xeddar û bêdermanî dibînin. Ji bo milvariyê dikeve rêyên dûr û dirêj, bajar bi bajar, welat bi welat digere lê dîsan jî nikare dew ji milvariyê berde û ji bîr bike. Şevê çû di xewnê de danê min vê dûtarê. Şevê axir çarşemê ketim bi vê azarê. Ez gerandim şehr bi şehr birme xîwe buxarê. Perde hate hilanîn min dî rûyê gulûzarê. Min natê wê senemê. Nedî li tu diyarê. Cafer Qulî gelek hez ji geriyanê kiriye û her tim bi tena serê xwe geriyaye. Bi pêyên peya, çol û neval, gund, çiya û bajarên Xurasanê û tê gotin ku tevahiya Îranê û deverê geriyaye. Dotara vî tim bi ser milê vî, Helbestên vî bi ser ziman, dengê vî jî bi ser lêvan, lê meqseda vî ne diyar û bi şev û rojan tim qîriyaye û herikiye vekî kaniyên biharê û car caran jî di işkewt an jî di bin kevirekê de razaye û demên xwe bi evîndar û çarenivîsa xwe ya nediyar derbas kiriye. Cafer Qulî her timî di nav helbestên xwe de şanazî bi gel û qehremanetiya netewa xwe kiriye. Cafer Qulî lêkolîn li ser helbestên farsî, mesnevî û qesîde kiriye û ew jî ceribandine. Gelek kes Cafer Qulî zana, feylesof û edîbekî wek Ehmedê Xanî an jî Melayê Cezîrê dibînin. Cafer Qulî li dijî Feth Elî Şahê Qacar şer kiriye. Lewma ji welatê xwe hatiye sirgûnkirin, hemû temenê xwe li dijî serdestiyê derbas kiriye. Hin bandorên Cafer Qulî li ser hişyarkirin û hunera kurdî li Xurasanê jî wiha ne. A yekan, bandora karîzmatîk a Cafer Qulî li ser hişyarkirin û xwebaweriya kurdan ku vê demê kurdên devera Xurasanê di rewşekî xirab de dijiyan û ew yeka gelek girîng bû. A dudan, Vî hêza hezkirin ji mirovan û ji zimanê kurdî daye gelê kurd ku ew yeka gelek zêde ye. Asyan, hunera kurdan û nemaze ji hêla muzîk, dutarvanî û stranê ve gelek xurt kiriye. A çaran, jiyana efsaneyî ya vî piştî windabûna vî gelek hêz û xeyal û qewet daye xelkê, nemaze helbestvanan û hunermendên Xurasanê, Cafer Qulî alaya herî berz û hêviya herî bilind a kurdên xurbetê bûye. Helbestên vî helbestvanê navdar yê Xurasanî ji aliyê Kelîmolayê Tevahûdî ve hatine berhevkirin û ji mirinê hatine rizgarkirin. Li Bakurê Kurdistanê jî dîvana vî a bi navê Li Xakê Xurasanê ji aliyê Weşanxaneya Awestayê hatiye çapkirin. Cafer Qulî bi romantîzeke bilind, hestiyar û dilsoz, hestên xwe bi avayekî vekirî, sade û watedar, bi helwestên canecan û dilgerm radixe li ber hiş û rihê helbestzanan. Helbesta vî ya Elo Xelkê vê rastî bi eşkere tîne ber çavan. Helbest bi êş, elem û hezkirineke mezin dest pê dike û wisa jî bi dawî dibe. Elo. xelko bibînin bêj neyarê bû elem. Bi çavan û bijangan min dikuje bi sitem. Herin hûn vegerînin belkî li min bike rehim. Ez li arê işqê wê dişewitim na tê kerem. Cafer Qolî ew helbestvanê zana û navdar ê gelê Kurd li derdorê sala 1894 an li ciheke nadiyar koça dawî kiriye. Cafer Qolî Zengelî li axa Xorasanê wek semboleke neteweyî pêşengiya vêje û helbesta klasîk ya Kurd kiriye. Cihê şanaziyê ye ku xelkê Xurasanê jê zehf hez dikin û di her warî de lê xwedî derdikevin ku nayê jibîrkirin. Belê temaşevan û bînerên hêja, Cafer Qulî Zengelî ji bo vêje, dîrok û nasname û her wisa hunera gelê xwe gelek xebatên bêhempa kir û gelek westiya. Vî navdarê Kurd di devera Xurasanê, deverek ku ew Kurdên vê deverê hatibûne sirgûrkirin û ji axa bav û kalê xwe hatibûne dûrxistin, li vê deverê gelek xebat kir û nehêla vêje û dîrok û hunera gelê Kurd di vê deverê de ji nav here û bê vindakirin. Dewletên dagîrker her timî hewl dane ku nasnameya gelê Kurd ji nav bibin. Van navdarên Kurd bi hemû avayekî li dijî van dagîrkeran sekînandine û ji bo gelê xwe xebat kirine û dibe her timî em van vebîr bînin û basa jiyana wan bikin û basa berhemê wan bikin çimkî ew ji bo gelê xwe gelek bi nirx in û bi qîmet in û gelek jî vestiya ne. Belê temaşan û bînerên hêja, em bi vî avayî jî gihane daviya bernamê. Hûn temaşevan û bînerên hêja jî dikarin li derheq her navdarekî Kurd zanyariyên zêdetir ji rêya torên civakî yên wekî Telegram, WhatsApp û her wisa e-mailê ji bo me bişînin û me jî bişopînin. Heta bernameyeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyan de.